Belê bîneran niha min li mezargeha Şêxmend in li başûrê Çayê Şingalê. Salane rê û resmên vê mezargehê maweyê du roja bi rê ve dihêne gêran. Bi amadebûna xelkên Bakur û Başûrê Çayê Şingalê her wesa xelkê kampan jî beşdariyê di rê û resmên vê cemayê de dike. Ez ê beşeke xelkê werbigirim ku piştî fermanê çend kêfxweş in ku careke dî li van rê û resma de amade bûne. Ji xwe li sala 2014 ev mezargeha ji bal DAIŞ ve hate peqandin. Lê piştî ku hatiye nûjenkirin careke dî rê û resmên wê dihêne gêran. Berêz çend hûn kêfxweş in careke dî piştî fermanê ev rê û resmên wê yên ayînî dihêne gêran. Hûn bi xêr û silamet ser çava hatin. Îro cumaya Şêx Paşa ye. Rebbil Alemin Tawisî Melik el Êzda hemê îda hema pîrozî be înşallah. Hûn jî bi xêr û silamet hatin înşallah sibeş îro jî xweştir a. Em lî nêrin mala Xwedê ava. Ev saliş par înşallah xweştir be ji pêra jî xweştir be înşallah her sal xweştir be. Çend kêfxweş in van cil û bergên xwe yên keltûrî careke dî beşdariyê van rê û resma de dikin wek peyamekê ji dijminê we re ku careke dî hûn van rê û resmên xwe yên keltûrî nû bikin eva. Dîsa ez bijim hûn bi xêr hatin ev libsê baw bapîra ye. Me dibî em van libsê xwe winda nekin. Dî min xweşiya şahiya em bînin van cilka bînin diyarî xel zanibe bi cilkê me heyna. Ev libsê bawbîra ye. Ev remz e, remzekî Êzda ye, birêz zanî remzekî Êzda ye ev libsê me. Baş e gelek spas. Ez kesekê dî jî werbigirim. Berêz tu çend kêfxweş î careke dî hûn van rê û resma de amade bûne. Xwedê ev bi rastî em gelek kêfxweş in. Mala Xwedê û Şêxman de ava xweşiya îsal hezar carî ji par xweştir e. Alemek zor zaf hate ber Şêxmend. Hol hola Şêxmend û Tawisî Melek. Em gelek kêfxweş in. Baş e gelek spas. Belê we her wekû dîmena de diyar xelkekî zêde ji gund û komalgehên Şingalê qesta vê mezargehê kirîne ji bo gêrana rê û resmên wê. Salane li vî demê salê de rê û resmên wê yên ayînî dihêne gêran. Di roja pêncşemê de zadek dihête çêkirin. Di roja îniyê de dawî roja bi amadebûna kesayetiyên ayînî û xelkê deverê wê bi qewl û beytên Êzdiya periya mezargehê nû bikin û hêlêla mezargehê dihête nûkirin ji xwe ji roja talî de her bi amadebûna xelkê Şingalê û kesayetiyên olî ev rê û resma wê roja sibe dawî roj bin wê bihêne gêran her li başûrê çayê Şingalê.